Merhebayî we dem baş, hûn çawa ne baş in? Ez hêvîdar im hûn baş in. Careka di pêşberî we me serpêhatiyeke gelekî girîng. Ez ê bi we re parve bikim ka heta dawiyê em bi hev re bin li dîmen guhdarî bikin. Dibêje yekî Kurd û yekî ne Kurd tev têne girtin. Mehkeme dibin dikevin hefsê. Emrê îdamê li wan tên birîn wê wan îdam kin. Li ber darê îdamê dibê ji gotina we ne dawî çi ye? Hûn ê gotina xwe ne dawî bêjin em dikin û îdam kin. Berê ji Kurd dipirse, ê Kurd dibêje berî mirinekê daxwaza min xwesteka min hûn diya min bînin ez diya xwe bibînim du ra hey hûn ki min dar dekin. Berê dibê temam baş e. Ban ê din dikin dibê were em ki te dar dakin. Emrê îdamê ji te re hatiye lê gotina te ya herî dawî çi ye em berî te dar dakin. Ê ne kurmanc ê ne kurd dibêje daxwaza min xwesteka min bira veyê kurd diya xwe nebîne. Erê. Û bi vî awayî Diya ê Kurd nayê. Ê Kurd bi wî awayî dar de dike û ê Kurd diya xwe nabîne. Yanê kî radibe naxwaze Kurd diya xwe bibîne. Naxwaze Kurd ro li serê wî xe. Lê hinek Kurdê me hîn hene, hîn hişê wan natin serê wan. Hîn aşiqê celatê xwe ne. Hîn ji neyarê xwe re serî ditewînin. Divê Em destê xwe bidin hev, şiyar bin ji bo welatê xwe, ji bo gelê xwe, ji bo qewmê xwe, ji bo namûs û şerefa xwe, ji bo kerameta xwe divê em tekoşîn bikin, micadele bikin, ber xwe bidin.